د دەستپێکێ de peyv hebû. Peyv bi Xwedê re bû û peyv bi xwe Xwedê bû. Ew di destpêkê de bi Xwedê re bû. Her tişt bi wî afirî û bêyî wî qet û tişt neafirî. Jiyan di wî de bû û jiyan ronahiya mirovan bû. Ronahî di tariyê de şewq dide û tarî nikare wî binixîne. Mirovek ji aliyê Xwedê ve hatibû şandin ku navê wî Yuhenna bû. Ew ji bo şahîdiyê hat. Ew hat ji bo ku şahîdiya ronahî bike da ku hemû bi rêberiya wî baweriyê bînin. Ew bi xwe ne ronahî bû, lê ew hat ku şahîdiya ronahiyê bike. Ronahiya rastîn ew ê ku hemû mirovan ronahî dike dihat dinyayê. Ew li dinyayê bû û dinya bi wî afirî. Lê dinyayê ew nas nedikir. Ew hat mala xwe, lê gelê wî ew qebûl nekir. Lê hemûyên ku ew qebûl kirin û bawerî bi navê wî anîn, wî desthilatî da wan ku bibin zarokên Xwedê. Ew ne ji xwînê, ne ji xwestina bedenê û ne jî ji xwestina mirov çêbûn, lê ew ji Xwedê çêbûn. û peyv bû xwîn û goşt bi kerem û rastiyê tije di nav me de konê xwe danî. Me rûmeta wî yanî rûmeta kurê yekta yek û bav tê dît. Yuhenna ji bo wî şahîdî kir û bi dengekî bilind got. Min gotibû yek û piştî min tê di ser min re ye, çimkî ew beriya min hebû, yek û min ser digot ev bû. Me hemûyan ji xezîna wî kerem li ser keremê stand. Çimkî şerîet bi destê Musa hat dayîn, kerem û rastî bi destê İsa Mesîh hatin. Tu caran tu kesî Xwedê nedîtiye, lê kurê yekta Xwedaye ku li ber singê bav e, wî bi xwe ew dazanî. Şahîdiya Yuhenna ev e. Çaxê serekên cihûyan ji Orşelîmê hin ji kahîn û ji Lewîyan şandin da ku ji wî bipirsin. Tu kî? Wî eşkere got. Wî înkar nekir û got. Ez ne Mesîhim. Wan jê pirsî. Naxwe tu kî? Ma tu Elyasî? Yuhenna got. Na, ez ne ewim. Ji pirsa Ma tu ew pêxemberî? re jî wî got. Na, ez ne ewim jî. Îcar wan jê re got. Tu kî? Tu ji bo xwe çi dibêjî? Da ku em bersivekê bidin wanên ku em şandine. Wî got. Ez ew dengim ku li çolê gazî dike. Riya Xudan rast bikin, wek ku Îşaya pêxember gotiye. Niha yên ku hatibûn şandin ji Fêrîsiyan bûn. Wan jê pirsî. Madem tu ne Mesîh, ne İlyas û ne jî pêxemberî, nexwe çima tu îman dikî? Yuhenna bersîva wan da û got. Ez bi avê îmat dikim. Lê yek di nav we de radiweste, hûn nizanin ew kî ye. Ew ê ku piştî min tê, ez nehêjame ku benên çaroxa wî vekim. Ev tişt hemû li wî serî Ürdünê li Beytanyayê li ciyê ku Yuhenna lê îmat dikir çêbûn. Dotira rojê Yuhenna dît ku İsa ber bi wî ve tê. Wî got. Vaye, berxê Xwedê ku gunehên dinyayê radike. Ew kese ku min ji bo wî gotibû, piştî min yek tê ku di ser min re ye, çimkî ew beriya min hebû. Min bi xwe nizanîbû ew kî ye, lê ji bo ku ew ji İsraîlê re bêdiyar kirin, ez hatim ku bi avê îmat bikim. Yuhenna şahidî kir û got. Min dît ku reh ji azbên wek kevokê hat xwar, li ser wî danî û ma. Min bi xwe nizanîbû ew kî ye, lê ku ez şandim, da ku ez bi avê îmat bikim, ji min re got. Tu bibînî ku ruh bê xwar û li ser kê daniye û bi ruhê pîroz îmat bike, ew e. Min jî dît û şahîdî kir ku kurê Xwedê ev e. Dotira rojê dîsa Yuhenna bi du şagirtên xwe re radiwesta. Dema wî dît ku İsa derbas dibe. Wî got. Vaye, berxê Xwedê. Du şagirtan gotina wî bihîst û li pey İsa çûn. İsa
li pişt xwe zivirî û dît ku ew li pey wî tên. Wî ji wan re got, Hûn li çi digerin? wan jê re got Rebbî, ku bê wergerandin mamoste. tu li ku derê dimînî? Wî ji wan re got, Werin hûn ê bibînin. îcar ew çûn û wan dît ku ew li ku derê dimîne û ew wê rojê li bawî man. Wext piştî nîvro saet li dora çaran bû. Yek ji wan herdû kesên ku Yuhanna bihîstî bûn û li pey Îsa çûbûn, Endrawîsê birayê Şîmûn Petrûs bû. Wî di cih de birayê xwe Şîmûn dît û jê re got, Me Mesîh dît. ku bê wergerandin yê rûn kiriye. Wî ew anî ba Îsa. Îsa li Şîmûn nêrî û got, Tu Şîmonê kurê Yuhannayî. Wê bi navê Kîfas gazê te bikin. ku Petrûs e û bi mana lat e. Dotira rojê Îsa biryar da ku here herêma Celîlê. Wî Filîpos dît û jê re got. Li pey min were. Filîpos ji Beytsaydayê bû, ji wî bajarê ku Endrawîs û Petrûs lê dijiyan. Filîpos Natanyêl dît û jê re got. Me İsa'yê kurê Ûsivê Nisretî dît. Yê ku Musa di şerîeta xwe de û pêxemberan li ser nivisîne. Natanyêl jê pirsî. Ma ji Nisretê tiştekî qenc dikare derkeve? Filîpos jê re got. Were û bibîne. Gava Îsa dît ku Natanyêl ber bi wî ve tê. Li ser wî got, Vaye İsraîliyekî rastîn ê ku tu hîle li bavê tune. Natanyêl jê pirsî. Ma tu ji ku derê min nas dikê? Îsa bersîviya wî da. Beriya ku Filîpos gazê te bike, gava ku tu hê li binê dara hejîrê rûniştî bûyî, min tu dîtî. Natanyêl jê re got. Mamoste, tu kurê Xwedê yî. Tu padişahê İsraîlê yî. Îsa lê vegerand û got. Ji ber ku min ji te re got, min tu li binê dara hejîrê dîtî, tu bawer dikî? Tê tiştên ji vê mezintir bibînî. û Îsa jê re got, Bi rastî ez ji we re dibêjim, hûn ê bibînin ku çawa ezman diqelişe û milyaketên Xwedê tên xwarê ser kurê mirov û diçin jorê.